Baş, Kurd dibêjin bertîl kevira nerm dike. Fermo ke. Ala bê vêya ne rast e. Bi rastî yanî yanî bertîl ji xwe amaje bi pera dikin bertîl yanî ne bi darûra ye jî yanî pere bin bes tiştekî madî ye tiştekî merov dest digirê miqabilî tiştekî dîtir derbarê tiştekî dîtir de. Ev ev tişta hinekê li her deverî heye, di her civakê de heye û di nav me Kurda de jî yanî ev wilo bi vî rengî hatiye bertîl kevira nerm dike yanî tişteke normal e yanî ev tişta hinekê û bi taybet yanî li di di va civakê Yanî hîn hîn pirsgirêk di nav de gelek in, yanî bêhtir di nav wa de ev ev gotina hinêkê tekez dibe yanî bêhtir di nav wa de tê gotin. Bertîl kevira nerm dike, li her deverî bertîl ke pere ne ma ma insan e û ne her insan jî yanî erê li deverna jê bertîl bi xwe jî bê bandora li kes na lê ev kesê hinêkê yanî ez naxwazim vê îştexadiyê bêjim lê li gorî tê xuyakirin Yanî pera, bertîl, yanî her kes îdî bandora va tişta lê tê.